Ev nêzîkî 2 salan e ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li gel hevalbendên xwe rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê ava kiriye û tevî ku vê rêveberiyê ji şerê li dijî Daişê li Sûriyê mifa dît ku di konferansên li derveyî welêt de bi navê Kurdan beşdar dibe, lê heta niha rexneyên li PYD û awayê desthilatdariya wê berdewam in. Lê vê carê rexne ji birayê hevserokê PYD bi xwe hatin ku dibêje PYD tenê ji sedî 10 ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê ye û te kes dike ku PYD tenê bi hêza çekan karî bibe desthilatdar. Profesor Mustafa Muslim ku birayê mezin ê hevserokê PYD Salih Muslim e di hevpeyvînekê de li gel Ajansa Fermî ya Hikûmeta Tirkiyê destnîşan kir ku PYD kesên dijber zîndan dike da ku ti kes nekeve pêşiya wê û got ku PYD ji bilî xwe ti kesî qebûl nake. Birayê hevserokê PYD te kes kir ku PYD niha bi milyonên dolaran ji dahata petrolê qezenc dike û got ku ew petrolê difroşe desthilata Sûriyê tevî ku dibêje ku ew li dijî wê ye. Birayê Salih Muslim ku profesorê şerîetê li Siûdiyê ye û xwedî hejmareke mezin ji pirtûkan e, anî ziman tevî ku bêhtirî 15 partiyên ji bilî PYD li Rojavayê Kurdistanê hene, lê niha di qada navneteweyî de PYD xeweke nûnera Kurdan dide naskirin û got ku eslê PYD PKK ye ji ber ku PKK PYD ava kir û YPG jî weke baskê leşkerî yê PYD bi nav kir. Li aliyekî din ew rêveberiya ku birayê Salih Muslim rexne lê digirtin, di heman rojê de bi navê Kurdan beşdarî konferansekê li Moskweya paytexta Rûsyê kir. Ew konferans ji aliyê Enstîtoya Lêkolînên Stratejîk a Rûsya ve dibin navê pêşeroja pêkanîna hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê de hat li darxistin. Di konferansê de hevseroka PYD Asya Abdullah hin nûnerên partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê, YPG, KCK û hin parlamenterên Tirkiyê li gel çend berpirsên Rûsyayê jî beşdar bûn. Asya Abdullah di konferansê de behsa metirsiyên Daişê û rola Kurdan li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê kir û got ku divê ezmûna rêveberiya Xweser li Rojavayê Kurdistanê ji hemû Sûriyê re bibe bingeh û ji Rûsyê xwest ji bo vê yekê alîkar be. Weke rêveberiya Rojava em destek didin heme berxwedana ku li dijî Daişê û grûpên çete. û em amade ne bi hev re kar bikin, di nava kar dabin. Destek jî divê alî danê dikîjan asî da ye ji bo me jî gelekî muhim e. Na li Sûriyê tevî sîstema Rojava, sîstema kantona em beşek ji Sûriya demokratîk in. Ji aliyê xwe ve endamekî Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê ku partiyeke Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku ew tevlî rêveberiya Xweser nabin û alternatîvekê dixwazin. Tiştê wan bi aqilê xwe danî li aqilê me nayê meşandin bi rastî. Divê tiştekî nûh be. Ew tiştê nûh ez bawerim û qenaetê min e jî yanî ya dihok ew îşkalî helek jê re danî. Mixabin cardîn wana qebûl nekir, cardîn serî nekirin. Tevî daxwaza partiyên NKS bi avakirina alternatîvekî ji rêveberiya Xweser re, ew rêveberî hevrêziya xwe bi aliyên navdewletî re berdewam dike û tevî ku rêveberiya Xweser ji aliyê NKS û hin aliyên din ve desthilata çekan tê binavkirin, pêşketinên YPG li Rojavayê Kurdistanê dibin hincet ku ew rêveberî li derveyî welat xwe weke nûnera Kurdan bide nasîn. Muhyiddin Hüseyin, Rûdaw.